Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî Müslümana em li ser axlaqê mümîna xeber didin. Yek ji axlaqê mümîna ev ku baweriya wan bi axiretê tam, baweriya wan bi qiyametê tam, baweriya wan bi heşrê, bi neşrê tam, baweriya wan bi hesabdayîna Xweda ra temam e. Nuqsanî tune ye. Di vê dinyayê di vê dunyahanê de merivê mumîn wexta ku gavekî davêje, dixwaze gavekî bavêje, difikire, ecêba ev gav havêtina min ji axireta min re kar e ya zirar e? Ez dixwazim ez karekî bikim, ez şoxlekî bikim, dest bi îşekî bikim, karekî bikim. Ecêba axireta min di çi dirûmê de bi wê? Ji axireta min re viya çawa ye? Wexta ku dixwa qerarekî em dixwazin em bidin gelî bira. Em gereke bi çavê axiretê li wê qerara xwe binêrin mêze bikin. Ecêba ev qerara min ez dikim bidim, zirara wê ji axireta min re heye ya tune ye? Roja qiyametê hesabdayîna wê bi çi hawayî be? Eger ku zor be, zehmet be, zirara wê hebe, em gereke wê qerara xwe nedin, em ji wê qerara xwe vebigerin. Em dikin têkevin dawekî gelî bira. Em dikin têkevin riyekî. Em dikin îşekî bikin di wê dawê de, di wê riya hanê de em bifikirin. Ecêba ev karê ku em dikin, ev dawa ku dikin em bikevinê, ji axireta min re çawa ye gelo? Zirara axireta min tê de heye ya tune ye? Di qiyametê de, roja hesabê, roja mîzanê, ecêba zirara viya ji min re heye yan jî kara wê ji min re heye? Eger ku zirara wê hebe gelî bira em ê ji wê riya xwe, ji wî karê xwe, ji wê dawa ku em dikin têkevinê, em ê vebigerin. Em gereke bi çavê dinyayê lê nenêrin, lê mêze nekin. Em nebêjin de bira dinya min baş be, dinya min tamîr bibe, tişt nabe. Axiretê navêjin, nak nekin pîlana dudiya. Em nebêjin wela vî karê ku ez dikim bikim, vê şixula ku ez dikim bikim, vê riya ku ez dikim têkevimê ya jî vê dawa ku ez dikim têkevimê, eger ku ji mehela min re ya jî ji sîta min re ya jî ji gundê min re ya jî ji riya min re riya gundê min re ya jî ji av û ceyrana min re kara wê hebe ez bikim, tune be ez nakim. Na! Em ê vana nefikirin gelî bira. Em ê axireta xwe bifikirin gelo vî tiştê ku ez dikim bikim kara axireta min tê de heye ya tune ye. Dibike li vê dinyayê em di karê de bin. Em di refahiyê de bin. Em di fereyê de bin. Heyata me mukemel be, heyata me lukus be. Pekî di axiretê de em herin cehenemê em ê çawa bikin? Heyata ebedî ye. Em ê mala xwe bişewitînin? Na, bira di vê dinya hanê de bira kêmasiyê me hebin. Bira eziyeta em bikişînin, bira zehmeta em bikişînin, bira di axiretê de ne cehenem bi gelî bira. Bira razîbûna Xwedayê Teala bi. Em dikin li ser çi xeber bidin gelî bira? Me got merivê mumîn baweriya wî bi axiretê tam e. Zane rojekî mezin li pêşiya wê heyî, pêşiya wî heye. Em dixwazin em li ser wê roja hanê xeber bidin. Roja ku wê qiyamet rabe gelî bira. Beriya ku qiyamet rabe hinek tişt dibin. Hinek manzarê ecayîb tên ber çava gelî bira. Di kaînatê de kaînat denga xwe wenda dike. Tiştê ku ana em dibînin seyra xwe na ku dewam dike ji wê seyra xwe derdikeve. Tiştê xerîb çêdibin. Însan wê wextê poşman dibe. Hişê însan tê serê însan ema tiştek bi dest însan nakeve. Însan nikare hînda tiştekî bike, bike jî vala ye. Hê beriya û roja natî lazim e em di tedarek û di tedbîra xwe da bin gelî bira. Em di hezra xwe da bin. Em amade bin. Weka Îmamê Elî dibê ez Xweda bi çavê xwe jî bibînim, qasî mîsqalê zerre îmana min ne zêde dibe ne jî qe. Lewra îmana min ê ku wer tam bi Xwedayê Teala heye. Hewcê dîtinê hînda nake. Ê me jî lazim e em amade bin ji vê rojahanê re. Em bi emelê xwe nê salih, em bi fikra xwe. Em bi çûndina di riya Xwedayê Teala da, meşandina dawa Xwedayê Teala da, em gereke rehet bin ji dayîna hesabê ji Xwedayê Teala ra. Bira sibe jî em bibê çê bibe jî qiyamet ji min ra ferq tune yî. Elhemdulillah ez Misliman im. Riya min rast e. Dawa min rast e. Ez ji Rebbê xwe ra dişuxulim. Ez kolê Rebbê xwe me. Ez ne kolê nefsa xwe me. Ez ne kolê dinyayê me. Ez ne kolê însana bim li pê însana herim. Ez li pê Rebbê xwe me, ez kolê Rebbê xwe me. Dixwazi bira sibe jî qiyamet rabi çê bibe. Lazim e merivê misilman, merivê mumîn di vî ruhî da bi gelî bira, di vî exlaqî da bi, di vê fehmê da bi daîma amade bi, daîma hazir bi. Sûreyê Heşr Xwedayê Teala Ezze we Celle me ditirsîne. Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne amenuttaqullah. Ey gelî ehlê îmanê ji Xweda bitirsin, ji Xweda bitirsin. Wel tanzur nefsun ma qeddemet li ghad. Her însan li xwe binêre, vegere ser xwe ka we ji sibê re we çi hazir kiriye. Ji bona sibê qiyamet rabe, axretê hûn çi amade nin? Çi di destê we de heye? Tiştekî hûn pê bawer bibin, Emelekî we, karekî we, şuxlekî we û hûn herin huzûra Xwedayê Teala bibên Ya Rebbî wele min ji te re viya haniye. Ez sermiyanê min ev e, serweta min a ji boyê te min kiriye. Ne serweta dinyayê ha, ne sermiyanê dinyayê mal û milkê dinyayê na. Tiştê ku me ji boyê Xwedê kiriye serweta me ew e, sermiyanê me ew e. Em wiya Tişkî ku heye em têxin destê xwe, em herin huzûra Xwedayê Teala, em bibêjin Ya Rebî wele ez bi vî bi vî hawayî, bi vî şeklî ez hatim huzûra te, emelê min ê salih û tiştê ku min ji te re kiriye. A bi vî şeklî Xweda dibêje her kes ji bona sibe re amade bin Xweda dibê. Hazir bin, bi tedbîr bin, bi hezir bin. Sibe jî qiyamet çê bibe, bira xema we nîn be. Bira ne di umûra we da be. Wettaqullah, dîsa di paşiya ayetê da Xweda dibê ji min bitirsin. Ji min bitirsin. Serê wê jî dibê ayeteka kinik e. Ji bo ku tiştekî ji me re bibêje, bibêje xwe sibe re amade kin, hazir kin, di hezra xwe da be, tedbîra xwe da be. Ji bo ku viya ji me re bê, beriya wî dibê xwe ji Xweda bitirsin û piştî wî jî dibê ji Xweda bitirsin. Û Xwedayê Tela dibê, Emelê ku hûn dikin ez ji we xeberdar im, ha haya min ji we heye hûn çi dikin? Wek we nine. We dev ji dînê min berdaye, we dev ji riya min berdaye, we dayî pê dinyayê, mal, mulk, we dayî pê nefsa xwe, we dayî pê kêf û zewqa xwe, vegere. Xwedayê Teala Innallaha xebîrun bîma te'melûn. Xwedayê Teala xeberdar e tiştê ku hûn dikin haya Xweda ji we heye. Îcar Xweda dibê wel tanzur nefsun ma qeddemet li ghad. Her kes, her însanek Ey eblê min li xwe bifikire, ser xwe da vebiger ka te ji sibê ra te çi amade kirî, te çi hazir kirî, çi tedbîra te heye sibê. Ne heftekî di şûnda, ne deh roj, ne mehekî şûnda, ne salekî çend salê di şûnda. Xweda dibêje sibê re. Em her kes gereke amade bin em bê mirina me sibê yê û axret û qiyamet gelî bira. Em li ser rabûna qiyametê gelî bira. Merivê mumîn gereke xebera wî jê hebe. Di vê fehmê de bû amade be. Hesabê xwe li gora vê rojê bike. Estaizu billah, îze şemsu kuwwiret. Xwedayê Teala dibê, Ey ebdê min, wexta ku roj bê pêçandinê, roj bê lefandinê gelî bira, roj ronkaya xwe wenda bike, reş bibe, xew vehere, bitefe, bitemire. Kuwwiret, wexta ku dibê tê vê manê mesela, Tiştekî ku meriv cilê lê dilefîne, potekî ya jî lê dilefîne. Roj jî wexta ku bê lefandinê gelî bira. We îzen nucûm inkederet wexta ku histêrik ronkayiyê xwe wenda kin û bê rijandinê, bê barandinê. Histêrik bi ser me da were, histêrik bi ser dinyayê da were. Temamê kaînata ku îro di dengekî de ye, di mecrakî de ye, ji mecra xwe derkeve, ji riya xwe derkeve, wê denga xwe xira bike. Wexta ku hestêrik were xwarê û vî vê manzara hanê awa tu lê binêrî, tu bi çavê xwe tu sêr bikî, Wê çi bi li halê te ey însan? Wê çi bi li halê te? Tê bi kê bifirî? Tê ku da herî? Tiştî ku tu bavêjiyê heye ji xeyrî Xweda. Ê te Xwedayî ji xwe xeyîdandibi. Tu di riya Xweda da jî ne çûbi. Wê malê te te xelas bike gelo? Wê perê te te xelas bike? Wê erd û xaniyê te te xelas bike? Wê wan însanê ku di vê dinyayê de tu jê re koletiyê dikî, wê ew te xelas bike. Însanê bi nav û deng û xwedî meqam û xwedî şuhret, însanê îdarevan ku yetkî di destê wa de ye, wê wê rojê ew ê te xelas bike. Ew ê çi halê te bi wê rojê? Ve izel cibalu suyiret. Xwedayê Teala dibêje wexta ku çiya bimeşin, wexta ku çiya biherikin, Sûreyê Tekwîr ayeta yekê dudiya siya dewam dike hetanî ayeta 14 gelî bira. 14 heb ayet dersnê pir xweşik dide me. 14 heb ayet xweşik xweşik me hişyar dike. Edeta hişê me tîni serê me, didi serê me. Însanê ku tabî hişê xwe bixwaze bide serê xwe. Xwedayê Teala di Qur'anê de di hinek ayeta dibê efela te'qîlûn. Ma hûn hişê xwe nadin serê xwe, hişê xwe bidin serê xwe parîkî, hûn hişê xwe bidin serê xwe, aqlê xwe bişixulînin, hûn ê fehm bikin. Efela tetefekkerûn, ma qey hûn tefekkur nakin? Ka zirara min çi ye, kara min çi ye? Belê, wexta ku histêrik bên hajotinê gelî bira, wek van ereba, van erebê ku bi sur'et, Îcar histêrik gelî bira herikandina wan ya jî hajotina wan, çûndina wan weka gulê topên in, weka gulê tivingên in. Bi vî şeklî wexta ku histêrik ji ciyê xwe yanî çiya, estağfirullah, çiya wexta ku biherikin. Histêrik jî bi wî şeklî tên xwarê, ew jî weka gulê topê tên xwarê. Ve izel îşaru uttilet, wexta ku van devê avis, Devê pir bi qîmet li cem ereba, heywana bi qîmet îro jî yanî eger pez bi, eger ku dewar bi, wexta ku avis bi buhayî yanî qîmeta wê hema hema du qat e. Wexta ku van heywanê bi qîmet bêxwedî bimînin. Xwediyê wê çi bike pê? Qiyamet radibe. Bibi malê çi bike? Ne tê firotanê, bixwe çi bike? Qiyamet rabûye, rojê ronkayiya xwe Şu'la xwe wenda kiriye şewqa xwe. Histêrik tên xwarê dirijin. Çiya li bin goyê hev dikevin, weka ereba çiya digerin û van heywanê hanê jî bêxwedî dimînin. Ve izel wuhûşu huşiret Wexta ku heywanê wehşî, heywanê çolanî, wexta ku ew jî denga xwe xirakin gelî bira û xwe li meriv biqelibînin. Were nava bajara, were nava gunda, were meydana, xwe ji çiya berdin xwarê, van heywanê ku ji me direvin, heywanê ku em ji wan ditirsin, ya jî heywanê ku ew ji me direvin. Wexta ku kes ji kesî nereve, xwe li meriv biqelibîne. Ev xezalê ku em bibê însan li pê wan bi dest nakeve. Evan kewê ku em heywanê xweşik re em zêde bibêjin. Însan li pê wan bi dest nakeve. Were dora me re her were Destê te nagihêjê, tu nikarî bigirî. Bi çi awayî? Tu, tu, tu naxwazî bigirî. Lewra seyra kaînatê guherî, degiş bûyî, li bigoyê hev ketî. Tu bigirî tê pê çi bikî? Ew jî ji te natirsin. Evan heywanê mezin em bibê şêr bi, eger hirç bi, tu jî ji wan natirsî. Ew jî tên, tên nikarin têkilî te bibin. Lewra tirsekî mezin jî wan girtiye. Tirsekî mezin wan jî girtiye. Denga kaînatê xirab bûye. Xof û heybetik mezin di nava însana de çêbûye. Feryad û fîxanê însana ye, hewar hewarê însana ye. Malê însan, milkê însanê gir û em ser da dimirin. Em ji bo wî xwe din kuştinê giştik bê xwedî dimînin. Kesik 5 quruş nadiye. Qîmeta tevî serweta dinyayê tê quruşê nîvê gelî bira. Ne a dewletekî, ne a bajarekî, Na welatekî a dinyayê tê qurişek û nîvê te dî bi tabîra me na îro tê gotinê. Ya ji tê divê tê 5 quruş nake. Bi vî şeklî dibe. Belê. Ve izel biharu succiret wexta ku behr, derya, deniz, av weka mazotê, weka benzînê wek agir pê ve bê dayînê û giştik bibe agir, elawiya wê û hiloriyê bavê ji asîmana. Wexta ku behr bi vî şeklî bibe xwe îroj. Zanayê îro jî vî tiştê hanê tesdîq dikin dibê di nava behrê de hinek element hinek madde hene bê derxistinê behr agir digire dibe agir. Xwedayê Teala bi emr û îrada wî wana bi vî şeklî dibe behr dibe agir. Agir vê dikeve. Ve izen nüfusu zuwicet wexta ku nefis di do bibin li gora ayetê ca mane jê derdikevin. Hinek dibê zilam û pîrek meselan bibêje xwe bidin kêleka hev yanî bû şeklî werin huzûra xwe da. Hinek dibê di do bi qirika hev bigirin hesab ji hev bipirsin. Yanî em bibê çift çift însan însan bibe çift çift were huzûra Xwedayê Teala. Ji bo yê hesab yanî bi qirika hev digirin ew dibê ka hesabê milteyê û ew dibê hesabê milteyê. Ve izel mew'udetu su'ilet wexta ku van keçikê ku di dewra Ereba da bi saxî dixistin binê erdê bi eyyî zenbîn qutilet bi çi gunahî Xweda ji dê û bavê wan bipirse bi çi gunê viya çi bû te viya xist binê erdê bi saxîtî. Sûcê wê çi bû? Çi qebihet kiribû? Îro jî vî hesabat ji esra me re jî heyî gelî bira. Merivê bê vê ayeta xasê bi dewra Ereba da bû, dewra muşrîka da. Îro kesek zarokê xwe, qîzê xwe bi saxî naxin erdê. Qîz yanî, mewûde qîz ne yê kurik. Îro ji gelî bira wan bi saxî dixistin bine erdê, dinya we heder dikirin, telef dikirin, axiretê da derin cenetê. Lewra gede bûnin, zarok bûnin. Em îro ji gelî bira esra me em qîzê xwe wer dikin bi şeklekî em axireta wan heder dikin. Em bi saxî wan davêjin cehennemê. Em qîzê xwe pantola li wan dikin, em etegê teng li wan dikin, em cilê teng li wan dikin, em serê wan vedikin. Tiştê Xwedayê Teala heram kiriye em wan tiştê hanê bi qîzê xwe didin kirinê, li ser nimêja wan nasekinin, li ser îbadetê wan nasekin, terbiya Îslamê, terbiya dîn em nadinê, nadin wê wan qîzê xwe wan ewladê xwe berredayî radibin, bi vî şeklî pêşiya wan nayê girtinê dibin ji ehlê cehenemê tabî. Havayê me bi destê xwe me qîzê xwe me avê cehenemê. Muşrîka qeneka dinya wan ji wan disted em axireta wan a ebedî ji wan disînin gelî bira tabî yê ku di vê dinyayê de ew ê ku van îşana dikin van karana dikin li qîzê xwe li mala xwedî dernakevin însanê ku li ser terbiye û tesetura qîzê xwe disekinin wan dişînin camiya û medrese û Quran qursiya û wan dinixumînin terbiya Îslamê didin wan ew wana ne tê de wana mukafata mezin ji xwe da digire wan însanê ku Vê terbiya Îslamê nadin ewladê xwe nê keçik û serberadayî, servekirî û bi şeklekî xweda dixeyîde. Pêxember aleyhîsselatu weselam aciz dibe. Bi vî şeklî wan didin rakirinê, ji wan jî ev hesabê hanê tê pirsînê gelî bira ayet heta qiyametê daîmî ne xasê bi esrekî zemanekî ye. Ve izen suhufu nuşiret wexta ku sehîfê deftera bê vekirinê gelî bira Em temamê xêrê xwe tê de bibînin ya jî em temamê gunahê xwe tê de bibînin. Me, me nimêj nekiriye, me rojî ya negirtiye, me zulm li heq miletê kirî, ya însan hîle kirî, ya însan xapandinî kirî, ya însan derew kirî, ya însan sozê xwarî giştikî tê de bibînî gelî bira. Ew ê çi were serê wî însanê hanê? Ve îze semau kuşîtet. Wexta ku dîsa asîman gelî bira bê rakirinê. Emana dibînin em şînayîkî dibînin. Rengê asîmana yanî. Ê wexta ku wiya rengê asîmana herit wê çi bê dîtinê gelî bira? Wexta ku asîman bê postkirinê kuşîtet, bê postkirinê, bê rakirinê ew ê çi bibi ew ê çi were serê te? Ew ê çi bibi gelo? Tê çi bibînî? Çi li halê te gelî bira? Ve izel cehîmu su'iret wexta ku cehenem elawiyê wê agirê wê wexta ku bigire û pêkeve û meydanê ji ehlê xwe re bixwaze ehlê cehenemê bibêje ez we dixwazim werin têkevin min ez çawa ez heyfa Xweda û heyfa Pêxember aleyhîsselatu weselam tiştê ku di dinyayê de we dikir ez wê heyfê çawa ji we bigirim. Ve îzel cennetu uzlîfet wexta ku cennet jî xwe bixemilîne û xwe nêzî misilmana bike, nêzî xwediyê xwe bike, ehlê xwe bike. Cennet jî bi vî şeklî xwe nêzî misilmana dike. Elîmet nefsun ma ehdaret a wê wextê jetona însana dikeve gelî bira. Wê wextê hişê hişê însana tê serê wan. A wê wextê însan poşman dibe. Wê wextê însan destê xwe li çogê xwe dixe. Wê wextê însan feryad û fîxan dike ama ji dest çû. Îro ji gelî bira me çi kir? Me kir. Piştî ku me li vê dinyayê me tiştek nekir, van manzarê hanê çêbû, van rewş û dirûmê hanê çêbû, ji destê me deri gerî bira. Em xeberdana xwe ber vî qedandinê bibin. Lê mêzekin li alîkî roj hatî girtinê, li alîkî hîv hatî girtinê, ku hîv jî ji hestêrika ye. Ji alîkî mesela hestêrik tên barandinê, ji aliyê dinê Çiya weka ereba, weka gulê çiya digerin, çiya li bin goyê hev dikevin. Alîkî dinê de behrê agir girtiye, behr elawiyê wê diçe jorê. Aliyê de sehîfa me hatiye vekirinê. Ji aliyê din a heywanê wehşî yê çolanî xwe bera nav gunda û bajara xwe nav me daye. Ji aliyê din a heywanê enê bi qîmet bê xwedî maye. Ji aliyê din a cehenem pê ketiye. Aliyê din a cehenem gelî bira îro em çi bikin bi vê dinyayê? Madem kî manzarek wiha dirûmekî wiha li pêşiya me heye çawa destê me digire? Em kar bikin, em bişuxulin gelî bira. Çawa dilê me li vê dinyahanê germ dibe? Çawa ev dinyahanê bi me şêrîn dibe? Çawa em ê li pê nefsê herin? Em ê li pê kêf û zewqa xwe herin madem kî manzarek wiha dirûmekî wiha li pêşiya me heye. Haşa Quran şaş dibêje gelî bira. Xwedayê Teala şaş dibêje haşa sümme haşa xalifî heye na vana kesîn in, qet'în in wê werin pêşiya me. Madem kî rokişk wiha li pêşiya me heye çawa destê me digire em li ser navê dinyayê em bişuxulin û li kêf û zewqa xwe mêze bikin. Em dînê xwe têkin pîlana dunya. Em nabêjin bira dunya me bêxwedî bimîne. Em nabêjin bira erdê me bêxwedî bimîne, dikanê me bêxwedî bimîne, tîcareta me bêxwedî bimîne, zarokê me birçî bimîne, tazî bimîne. Em viya nabêjin. Em ê vana gijî bikin ama em ê haya me ji vê rojê jî hebe. Bira axireta me, dînê me di pîlana ewil da be. Derdê me, kulê me, meqseda me bira ewil dînê me be. Paşê bira dunya be. Bira ewilî Quran be. Ewilî bira heyat û jiyaneke bi îslamî be. Bira hesasiyeta me li ser dînê me be, derdê me, kulê me li ser dînê me be. Xwedayê xwe em pêxemberê xwe ji bîr nekin, bira vanê tiştê dinê jî em ê di ber ra bikin. Ê wexta em cihê wan bi hev de giş bikin, di vê roj jihanê de em nikarin xwe xelas kin gelî bira. Ha merivê mumîn, ji exlaqê mumîn e ew ku misilman haya wî ji viya heye, zani vê rojê li pêşiya we heye, li pêşiya wan heye û xwe ji vê Roja anê ra jî xwe amade dikin, xwe hazir dikin. Rebbê alemê me bike ji wan însanê ku ji vê roza ji vê roja hanê ra bi tadarek û hazir me bike ji wan kesê hanê. Amîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.